Baş xwendekarên hêja û delal, îro waneyeke nû, em ê derbas bin waneya sisiya ji pirtûkê yan hevalnavan, hevalnav yan rengdêran. Hevalnav wekî pênase em nas bikin bê hevalnav çi ne. Hevalnav ev cûre peyv in, ev cûre peyv in ku hevaltiya navan dikin. Ev cûre peyv in ku hevaltiya navan dikin. Tên ber navan û hevaltiya wan dikin, em ji wan dibêjin hevalnav. Hevalnav li gorî peyvsaziyê, li gorî peyvsaziya hevalnavan, li gorî peyvsaziya hevalnavan dibin du beş. Hevalnav dibin du beş. Li gorî peyvsaziyê ev hevalnav dibin du beş. Hin ji wan xwerû hene, hin ji wan jî ne xwerû ne. Hevalnavên xwerû wekî xwerû tê, xweş, baş, mezin, xweşik, bilind. Ev hemû hevalnavên xwerû ne. Hevalnavên nexwerû. Hevalnavên nexwerû yanî ti pêvek Ê xwerû ti pêvek bi wan ve nabin. Ti qertaf bi wan ve nabin heta ku hevalnavan çêkin saz bikin ji me re. Lê hevalnavên xwerû du beşê wan e. Beşek jê pêkhatî ye, ew beşên pêkhatî di riya pêveka re, di riya qertafna re hevalnavin ji me re derdikevin. Hevalnavin tên sazkirin. Ew hevalnavên ku tê sazkirin em ê ana diyar bikin ji ber ku ev hevalnavên nexwerû du beş in. Pêkhatiyeyî û hevdûdaniyeyî. Ê pêkhatî wekî me got bi riya bi riya pêveka bi riya qertafan e hevalnavekî ji me re didin diyarkirin. Mînak ên pêkhatî maldar. Evîndar. Bêaqil. Bêsûd. Me got ev hevalnamana hevalnavên pêkhatîne di riya qertafan re, di riya qertafan re tên sazkirin. Hevalnavên nû ji me re derdixin di riya qertafan re. Diriya pêveka de bê, bê, biaqil vebû, bi sûd vebû, hevalnavek ji me re derxist. Niha hevalnavên hevdûdanî, hevalnavên hevdûdanî di nav in yan rengdêreke, navdêreke hevalnavek ji me re derdikeve. Mînak, çavreş. Çavreş, dibêje xortekî çavreş. Ev rengdêrik hevanavek ji me re çêkir, di riya çi re? Di riya di navan re. Nav çavnav e û re jî rengdêr e. Her du peyvana, her du peyvana hevanaveke nû ji me re derxist çavreş. Xortê çavreş, keça çavreş, xwendekarê çavreş. Ev hevanavek nû ji me re derxist. Peyvik din, bejinzirav. Bejinzirav, bejin. Navdêreke, zirav, rengdêreke, hevalnaveke nû ji me re derxist diriya din peyvên hevdûdanî, di peyvên hevdûdanî navdêr û rengdêrek ji me re hevalnavek, rengdêreke nû derxist holê em jêr dibêjin hevalnavên hevdûdanî, hevalnavên hevdûdanî. Porsor. Porsor ev jî hevalnaveke hevdûdanî ye. Diriya Navekî, navdêrekî, navdêr por û rengdêrekî sor ev her du peyvana ji me re hevalnavek hevdûdanî derxistin holê. Ev ji war dibêjin hevalnavên hevdûdanî. Wekî me got em cardê vegerînin hevalnavên xwerû hene û hevalnavên nexwerû. Hevalnavên xwerû ti pêveka ti qertafa nagirê ser xwe wekî bi tena serê xwe xwerû hatiye ev hevalnava li cem me hene. Hevalnavên hene hevalnavên nexwerû ew dibin di beş pêkhatî û hevdûdanî. Pêkhatî di riya qertafa û pêveka de hevalnavek derdikeve û hevdûdanî jî di riya navdêrekî û navdêrekî, navdêrekî û hevalnavekê ji me re hevalnavek derdikeve pêşiya me. Niha em ê herin cûreyên hevalnavan. Cureyên hevalnava di cem e li zimanê kurdî de pênc cureyên hevalnava hene. Pênc cureyên hevalnava hene, yek ji wana hevalnavên çawaniyê, hevalnavên çawaniyê, hevalnavên şanîdanê, hevalnavên nebinavkirî, hevalnavên jimarîn, hevalnavên pirsyariyê. Ev her pênc hevalnav di zimanê kurdî de derdikevin pêşiya me, em ê wana nas bikin yek bi yek rewşa her hevalnavekê çawa tê, bi çi rengî tê di hundirê hevokê de û çawa hevaltiya navdêran dike. Ew hevalnav. Em ê dest pê bikin ji a yekemîn hevalnava ew hevalnavên çawaniyê. Hevalnavên çawaniyê. Hevalnavên çawaniyê çi ne? Wekî pênasa wêna çi ye? Ev cûre hevalnav, ev cûre hevalnav çawaniya navdêran dide min. Çawaniya navdêran nîşanî min dike. Çawaniya navekî derdixê holê. Mînak, em ê mînak nabînin bê çawa çawaniya navdêra ji min re diyar dike. Xwendekarên jêhatî bi ser ketin. Xwendekarên jêhatî bi ser ketin. Bala xwe bidin vê mînakê çawa em ê hevalnava çawaniyê derxin. Xwendekarên jêhatî. Jêhatî hevalnava çawaniyê yî. Çawaniya çi dayî min? Çawaniya xwendekaran dayî min. Xwendekarên çawa? Xwendekarên jêhatî. Ev çêhatî hevalnava çawaniyê yî. Çawaniya navdêrekî dayî min. Çawaniya navdêrekî dayî min. Ew navdêr jî xwendekar in. Çawa em zanin xwendekar in? Ji ber ku ev raveka rengdêra yî. Belkî tê bîra we di waneya ravekan de me ev wane me bir me got raveka navdêran navdêr veqetandekê digire ser xwe û raveber veqetandekê digire ser xwe û raveker jî rengdêr e hevalnav e. Ev vaya ev raveka rengdêra ev vaya ev hevalnava çawaniyê ye. Ev hevalnava çawaniyê çawaniya navdêrê didime di va mînaka de. Pirsa vê hevanavê pirsa vê hevanavê bi peyva çawa tê bi dest xistin. Bi peyva çawa. Pirsa vê hevanavê bi peyva çawa. Xwendekarekî çawa bi ser ket yan xwendekarên çawa bi ser ket tê bêje xwendekarên jê hatî bi ser ket. Xwendekarên çawa bi ser ket xwendekarên jê hatî bi ser ket. Ji ber vê na em bêjin çawaniya navdêrê didime. Çawaniya navdêrê didime. Têbînîkeyî li ser hevanavên çawaniyê. Ji bo me xwendekarên nêjad vê hûn zanibin bê ew têbîniya hanê li ser hevanavên çawaniyê çi ye. Hevanavên çawaniyê dibêjê yan dibe ravek yan dibe ravek di hundirê hevoka min de yan jî dibe beşek ji pêveberê yan dibe beşek ji pêveberê. Kengî ev hevalnava çawaniyê kengî dibe ravek kengî dibe beşek ji pêveberê divê em vê nazanibin di riya mînak nade. Yanî çawa em ê bêjin hevalna jêhatî Di hundirê hevoka min de wekî ravek hatî, wekî raveka rengdêrê hatî. Mînaka li pêşiya me û me mînakekê di jî bibin, dibêje xwendekarên jêhatî. Xwendekarên jêhatî ev hevalnava çawaniyê wekî ravek hatî. Berî ana jî min gotî were ev raveka rengdêrî ye, raveka hevalnavan e. Mînak din jî li ser dibistana. Mezin li Qamişlo ye. Dibistana mezin li Qamişlo ye. Ev hevalnava çawaniyê çawa hatiye di hundirê hevoka min de? Wekî ravek hatiye. Wekî ravek, raveka rengdêra ye. Ava ev raveber e. Ev raveker e hatiye. Lê em ê bînin çawa dibe beşek ji pêvebirê. Çawa dibe peşek ji pêvebirê mamosteyê me mamosteyê me jîr e. Mamosteyê me jîr e. Di vir de raveka min raveka cînavî ye. Raveka jînavî ye. Lê heva nava min. Di hundirê hevoka min de çi hatiye? Pêvebira hevokê ye. Ji ber ku ev hevoka min hevokek navdêrî ye. Ev hevok hevokek navdêrî ye. Kirdeyê min wekî ravek hatiye mamosteyê me. Lê jî re ev hevalnava ku di hundirê hevokê de hatiye pêvebira hevokê ye. Pêvebira hevokê ye. Nas bikin çawa hevalnav wekî ravek tê, Çawa wekî pêveber tê. Pêveber jî di hundirê ve wekî tê. Ev têbînî li ser hevalnavên çawaniyên. Anê em ê herin ana beşê duyemîn ji cûreyên hevalnavan hevalnavên şanîdanî. Hevalnavên şanîdanî. Hevalnavên şanîdanî. Hevalnavên şanîdanî wekî pênasa wê na çi hevalnavên şanîdanî? Ew cînavkên şanîdanî ne. Cînavkên şanîdanî dema ku cînavkên şanîdanî berî navdêra tên yan navdêr piştî wê cînavkê tê ew cînavka şanîdanî dibe hevalnava şanîdanî. Lê dema ku navdêr piştî cînavka şanîdanî neyê nabe hevalnava şanîdanî. Em ê mînak nabînin çawa em ê van cînavkana nas bikin ev cînavkên şanîdanî ne yan hevalnavên şanîdanî ne. Mînak. Vî xwendekarî ezmûna xwe baş qedand. Vî xwendekarî, vî xwendekarî, vî cinavka şanîdanî ye. Lê dema ku navdêrik li dû dihat, navdêrik xwendekarî bi dû Vê cînavka şanîdanî hat, ev cînavka şanîdanî bû hevalnava şanîdanî. Ji ber ku hevaltiya navdêrê dike. Dema ku hevaltiya navdêrekê kir, ev di vir de bû hevalnava şanîdanî. Ev bû hevalnava şanîdanî, ne cînavka şanîdanî, hevalnava şanîdanî, ji ber ku navdêrek bi dû dihat. Lê dema ku ez bêjim vî ezmûna xwe baş qedand, vî ezmûna xwe baş qedand, ev ya cînavka şanîdanî. Vî ezmûna xwe baş qedan. Yan vê ezmûna xwe baş qedan ev bû cînaka şanîdanî. Lê di vir de hevalnava şanîdanî ji ber ku piştî wê navdêrik hat. Piştî wê navdêrik hat. Em ê mînakekê din jî li ser hevalnava şanîdanî bînin. Dibêje. Ew hêviyên min pêk hatin. Ew hêviyên min pêk hatin. Ew hêviyên min ji ber ku navdêrik piştî Cînavka şanîdanî hatî, ev bû hevalnava şanîdanî. Ew bû hevalnava şanîdanî. Ew bû hevalnava şanîdanî. Vî dergevanî, vî dergevanî Bi rûkenî mêvan pêşwazî kirin. Vî dergevanî vî dergevanî bi rûkenî mêvan pêşwazî kirin. Vî dergevanî ev hevalnava şanîdanî ji ber ku piştî wêna navdêrek hatiye dergevan. Dergevan wekî navdêr hatiye ev bû hevalnava şanîdanî di van mînakên de. Di hersî mînaka de tê diyarkirin ku dema ku piştî piştî cînavkên şanîdanî navdêrek hat Ew ji navka şanîdanî dibe hevalnava şanîdanî. Dibe hevalnava şanîdanî. Wekî têbîniyek li ser hevalnavên şanîdanî hene, xwendekarên hêja divê hûn zanibin û divê ji bala we jî neçe. Got dema ji ber ku cînavkê me nîşanîdanî hûn zanin xwerû hene. Cinakên xwerû hene û yên tewandî hene. Cinakên xwerû ew û ev. Ew û ev navdêrê ku bi dû ditê ew navda ew navdêr jî xwerû dimîne. Lê dema dema ku cinaka şanîdanî yan tewandî bê û ew navdêrê bi dû xwe de jî ew jî li gorî tewanga xwe wî navdêrê jî ditewîne. Tu dibêje vî xwendekarî Xwendekarî jî tewanga nêr girtî ser xwe ji ber ku cînavka min şanîdanî yan evavana min şanîdanî evaya nêr e. Lê dema ku hevalnava şanîdanî Cinavka şanîdanî ya mê bi wê wê navdêrê bi dû xwe jî di ew navdêrê bi dû xwe jî di wê tewanga mê bigire ser xwe. Mînak vî xwendekarî vê xwendekarê. Vê xwendekarê ezmûna xwe baş qedan, vî xwendekarî ezmûna xwe baş qedan. Cinavka menî a tewandî vî. Vî dergevanî yan vê dergevanê. Tewanga ku digire ser xwe navdêrê piştî cinakên şanîdanî yên tewandî wek nêrbûna wê mewbûna wê na li gorî vê hevalnava şanîdanî digire ser xwe. Me got heva cinakên şanîdanî xwerû didonê lê yên tewandî jî şeşin vî, vê, wî, wê, van, wan. Ev cinakên şanîdanî navdêrê gund du wana tên, ew navdêr jî tên tewandin lê cinakên şanîdanî wekî hevalnavê dema ku navdêrê Du dibê ew navdêr jî xwerû tê. Ev jî heva navên şanîdanê. Pirsa heva navên şanîdanî bi çi peyvê tê kirin? Pirsa heva navên şanîdanî bi çi peyvê tê kirin? Bi peyva kîjan. Bi peyva Kîjan. Ev peyva kîjan pirsa hevalnava şanîdanî tê kirin. Mînak dema ku ez bêjim vî xwendekarî ezmûna xwe baş qedan. Kîjan xwendekarî ezmûna xwe baş qedan? Kîjan xwendekarî ezmûna xwe baş qedan? Pirsa navdêrê bi çi tê kirin? Bi peyva kîjan. Em giyan encamekî ku hevalnavên şanîdanî pirsa wêna bi peyva kîjan tê kirin bi peyva kîjan. Lê hevalnava çawaniyê pirsa wêna bi peyva çawa tê kirin. Çawa tê kirin. Em ha em niha giyan cureya xwenî sêyemîn yan hevalnavan hevalnavên nebinavkirî. Hevalnavên nebinavkirî. Ev cureya sêyemîn e ji ya hevalnavan, hevalnavên nebinavkirî. Dema ku navdêrek, dema ku navdêrek piştî cînavkên nebinavkirî tên, ew cînavka nebinavkirî dibe hevalnavên nebinavkirî. Dema ku navdêrek piştî cînavkên nebinavkirî tê, ew cînavkên nebinavkirî dibin hevalnavên nebinavkirî. Dibin hevalnavên nebinavkirî. Gelek peyv hene em ji war dibêjin cînavkên nebinavkirî wekî gelek, pir, refek, keriyek, kulmek ev hemû cînavkên nebinavkirî ne. Dema ku navdêrek piştî wana tê, dema ku navdêrek piştî wana tê ew dibin hevalnavên hevalnavên nebinavkirî mînak. Gelek kar hatin kirin. Gelek kar. Gelek kar hatin kirin. Gelek kar hatin kirin. Hine hin mirov hin mirov hin mirov bala xwe bidin peyva gelek û hin hin mirov Hin mirov bêyî welat jiyan nakin. Hin mirov bêyî welat yan nikarin bijîn. Bêyî welat nikarin bijîn. Hin mirov bala xwe bidin gelek kar, hin mirov birrek xwendekar, keriyek pez, kulmek genim ev hemû bala xwe bidin van peyva gelek û hinek û hin evana hemû cînavkên cînavkên ne bi navkirî ne. Ev hemû cînavkên ne bi navkirî ne. Lê kengî dibin heval navên ne bi navkirî dema ku piştî wana navdêrek tê. Hevaltiya navdêrekê dikin. Dema ku hevaltiya navdêrekê dikin dibin heval navên ne bi navkirî. Em bala xwe bidin her du peyva jî piştî wana navdêrek hatiye hevaltiya van navdêran dike evanan her du jî di hundirê hevoka min de dibin heval navên ne bi navkirî. Dibin hevalnavên nebinavkirî. Pirsa hevalên nebinavkirî, pirsa hevalên nebinavkirî bi peyva çiqas tê kirin. Pirsa hevalên nebinavkirî bi peyva çiqas tê kirin ji ber ku hejmar nediyar e. Dema ku hejmar nediyar be ew kemiya hanê ew ew rêjeya hanê tu nikare bi peyva çend bipirse. Bi çend nayê pirsîn ev. Bi çiqas. Çiqas kar hatin kirin? Çiqas kar hatin kirin? Gelek kar hatin kirin. Çiqas mirov bêyî welat nikarin bijîn? Çiqas mirov? Tê bêje hin mirov yan gelek mirov yan beşek yan kemiyek hindik e. Tu nikare hejmarê diyar bike, tu nikare rêjeya wêna diyar bike bi hejmarekê ji ber ku peyva bi Pirsa wêna bi peyva çiqas tê diyarkirin. Bi peyva çiqas tê nîşankirin ji ber vê yekê tu nikare hejmarekê diyar bide kirin ji ber ku evana hevalnavên nebinavkirî ye. Bimînin di xweşiyê de xwendekarên hêja waneya bê di hevalnavên dimane em ê berdewam bikin di waneya bê de. Xebat xweş.